Lîsteke nû ji nirxan bû sedema derbirîna nerazîbûna demeke dirêj ya xelkê bajarê Qamişlo ku li dijî biryara Rêveberiya Xweser ya bilindkirina nirxên madeyên sûtemeniyê xwepêşandan encam dan. Bi biryareke ji nişkê ve Encûmena Cîbicîkar ya heman rêveberiyê nirxê tevaya madeyên sûtemeniyê sedî derdora 300 zêde kir. Bi xwe re nirxê 400 cûrên xwarin, vexwarin, cilûberg û kelûpelên bazarê bilind dike. Hevalê me îdara zatî derketin ku em ê felahîna biewidênin. Tiştê ku hatine rewşa mûsim ne baş bû. Gelek îçhaf çêbûwe di mentiqê de. Qehleke gelekî zor çêbûwe zêdeyê alemê ye. Elesas biryarkê derxin arîkarî bi ji bo gel. Doh em difacihên litra mazotê hatiye hildan 200 bilmiyê. Di tarîxa de çênebûwe. Ev 10 sal em zehmetiyê dikişînin. Me welatê xwe berneda, me erda xwe berneda, me got erdê me ye, ev namûsa me ye. Bes ev ê ku ev biryar derxistiye bi me nafikire, bi xwîna şehîdan nafikire. Em tev di ehlê şehîdan e, tev di malbatê şehîdan e. Malbatek bê şehîd nemaye. Em dixwazin ji vê biryarê vegerin. Milet perîşan e, milet feqîr e. Ev biryarê hanê gelekî tedel milet dike. Milet berê birçî ye, korona bi ser de hat, Xwedê Teala baran neşand. Gelek tedel vî miletî hatiye. Evaya vê gev qerardanî ji xelkê sedî şekî hildidin. Ê bîna kir deh taq. Ev tişt nabe. Ev kesaya dibê nemîne di wezaretê de jî. القرار يعتبر جائر للفقير بشكل عام. Biryareke ne li cihê xwe de ye. Dema ku behsa netewa demokrat dike, divê van biryaran di referandomekê de bike yan jî alîkariyê bide malbatan. Mazota germkirinê ya malan ji 75 lîreyên Sûrî dibe 250 lîre. Mazota baş ku bi 150 bû, bû bi 400î. Benzîna super ku berhemê xwecihî ye ji 210 lîreyên Sûrî dibe 410 lîre. Butlê gazê ji 2500 lîreyan ji bo heşt hezaran bilind bû. Çar partiyên di nava Rêveberiya Xweser de daxuyaniyek li dijî biryara rêveberiya xwe belav kirin û ragihandin ku şêwir bi wan nayê kirin. Çîrok ne çîroka mazotê tenê ye, tebîatê mazotê û tesîra wê li gelek mewada bibe. Ê me, me daxuyanî derxist bi navê çar partiya û em dibêjin ev biryara hanê divê jê vegere û lexw bibe fewren û ey helûl terqî'iyê jî li cem me namîne çareserî, divê lexw bibe fewren û vegere wek rengê xwe yê berê. Bi dehan dukandarên bazara Qamişlo dikanê xwe girtin û tevlî welatiyan bûn. Bê ku berpirsên Rêveberiya Xweser bersiva tu aliyekî bide. Heya niha jî li ser biryara xwe daneketiye. Dukan girtîne, dukandar û welatî li kolana ne û daxwaza daxistina nirxê kelûpelan bi taybet yên sotemeniyê dikin. Vîvyan Fettah, Rûdaw, Bazara Qamişlo. Ez ê biçim Qamişlo, Vîvyan Fettah bi min re ye. Xwepêşandana ku îro serê sibê dest pê kiribû heta niha berdewam dike. Vîvyan Vîvyan hazir e baş e. Vîvyan xelkê dibînim xwepêşandan heye diyar e hîn ranewestiyaye. Rewş çi ye Vîvyan li gora ku ez hinek derabeyên dikana jî dibînim derabe jî girtîne bazar girtiye û xwepêşandan çawa bi rê ve diçe? Dilbixwîn ji demjimêr 11 sibeha xwepêşandan li bajarê Qamişlo berdewam in. Beşek ji vê xelkê ji van xortan ji 11 sibeha ji vê navçeyê neçûne ji vê deverê nevê neçûne hejmareke zêde ji welatiyan kom bûne ev naverasta bajarê Qamişlo ye naverasta bazara bajarê Qamişlo ye bi dehan welatî kom bûne daxwaza hilwişandina vê biryarê dikin ev biryara ku 300% nirxê madeyên sûtemeniyê buha yanî buha kiriye. Eger tu bala xwe bide dikanan li bazarê dukan girtîne bi giştî ji danê sibeha ve dukan li bazarê girtîne dukandar jî tevlî welatiyan daxwaza hilwişandina vê biryarê dikin. Li tenîşt xwepêşanderan hejmarek ji hêza asayîşa Rojavayê Kurdistanê derdikeve ku ew jî xwepêşanderan diparêze. Niha yek ji welatiyan mêvanê min e Merwan Omerî birêz Wê ev xwepêşandanê we heya kengî berdewam be? Heta em em dijî vê biryarê nin, em dijî vê biryarê nin, ev biryar dijî milet e. Sibê de milet daketiye kolana ez wek welatîkî ji Qamişlo im, ez dixwazim ino ev biryar bisekine, li eno wê tehde gelkî. Çi qeysî ziyanê digihîne we? Gelkî leeno mazot bilexes wexta ku zêde bibe wê heme tişt biha bibe pê re. Yanî ji hefadê zaroka heta mirina xitiyara wê biha bibe. Yanî em dijî vê bilyarê û em hêvî dikin ino jê vegerin zû bi zû. Baş e. Dil bixwîn ez ê dakevim nav xwepêşanderan. Beşek ji xwepêşanderan dibêjin ew jî dixwazin biaxivin. Niha ez ê dakevim nav xwepêşanderan. Yanî li gorî vê biryarê nirxê yek litir mazota ku bi 75 lîreyên Sûrî bû dibe 250 lîreyên Sûrî, nirxê benzîna bi 200 lîreyî dibe bi 400 lîreyî, butlê gazê ku bi 2500 lîreyê Sûrî ye dibe bi 8000 lîreyê Sûrî wate çar qata nirxê tiştan li Rojavayê Kurdistanê biha dibe li gorî şarezayên aborî 400 cûrên xwarin û vexwarin û kel û pelan jî di nava di nava bazarê de di nava bazarê de bilind dibe li vir welatî hene dixwazin biaxivin. Bira biaxivin, Hûn bira çima derketine, hûn çi dixwazin ji Em de- rêveberiya xwe ser? Em derketina dijî biryara 119 a em dibînin biryareke gelekî çewta û şaşa di vî rewşa miletê me yê ku tê re derbas dibe feqîrtî û perîşaniya wan zêdeyî wan a. Îdara zatî hat weke dibêje rêveberiya xweser hat ev biryar dijî berjewendiyê miletê me û dibin lilesef dibin navê bînaan ala muqtedeyat el-maslaha el-ammê derket û em dibînin tiştek maslaha am berjewendiya am tê de tune. Ev ev çi qeyse ev çend meh in giranbûn heye buhabûn heye li Rojavayê Kurdistan. Xwa min ê delal ev du salê me em vê me'yme'yê de ne. Ne av, ne nan, ne gaz, ne mazot. Divê em deh heb malê bişixulin, her yek herê cîkî bigerê. Ê nan bigerê, ê li gazê bigerê, ê li avê bigerê, serî cî avê tê dorê bisecilî ser avê. Ka gaz tune gaz va Swêdî 70 kîlometr tune ye gaza me. 70 kîlometr cem me ye bi gaza me. Mazot cem me ye, bazîn cem me ye, nanê me cem me ye, tibê çil cem me ye. Hê ji 2500 8000 milet ji ku bînê milet. Ew pere ji xelkê ji me çînî ji ehlê xwe Ewropa ew jî bixwin yan ji me re. Ka ji ku bixwin bixwin alem ka bes em fêm bikin. Hê sedî 320 zêde bûn. Baş e. Li vir xatûnek jî heye hinek hejmarek jinan jî daxil yanî hatinin. Ya dê win çima hatinin win çi dixwazin? Hatinin xwedê çar sêwiyê me hene meşeta me nemaya. Bavêya şewitî mir û ez pîrik tenê wa xwedî dikim. Nane wek nanê xelkê mazot nemaya, gaz nemaya. Tiştek vî belê diye nemaya keça min. Rêk heman heme jî baza bû em çûn. Bes riya me nîne baz bide. Rê mer vekin wala me her her çar seviye wilo sikura bide kalkiya nexweş. Em ser erdê xwe me naçin. Em ê ser erdê xwe bin inşallah em naçin. Em ê qedînin em çawa. Çawa debara xwe dikin? Xwedê debara me roj bi rojê Xwedê diqedênê. Me xira birader camêr hikmetê rehmê nakin sax bî keça. Gelekî spas. Dil bixwîn ez eger hûn rê bidin min ez hinekî din jî biçim nav xwepêşanderan. Dil bixwîn li vir hejmarek ji jin, zilaman, qîz û xortan hinek xort henin ji demjimêr 11 ve saet 11 sibeha ve li vê deverê kom bûne xwe yanî nerazîbûna xwe li dijî vê biryarê nîşan didin dukandar in, bazirgan in, xwediyê Xwediyê dukanan e, xwediyê kar in, karmendê rêveberiya xwe ser in, her kesin welatî ne, kesên bê mûçe ne li vê deverê kom bûne û nerazîbûna xwe li dijî vê biryarê yanî nîşan didin. Hinek ji lafîteyan jî li vê deverê. Mamoste ez ji vê Swêdê te dibînim. Daxwaziya te çi ye? Daxwaziya me biryara bê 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 lexwekirin yanî bê bê hêlanîn vegere wek berê. Eger venegeriya wek berê hûn ê çi? Em ê bimînin heta ge vegere. Em li vê dekinê heta ge ge. Erazin. Qîma me nayê. Petrola me ji erdê me yê divê ji me re bê. Qîma me nayê ku li me bihakin. Yani yani evana evana keenu li ser merîxê dijîn yani. Nizan bi bi halê millet millet na nemayê gi bixwe yani heqê. Dexla we çi qeyse? Dexla we têra xwedîkirinê dike? Dexla me ez muzafim müteqaid ratibê me 50,000 e. Yani têra têra bermîlek mazotê ana sera neh çêbûye. Yani ez ê çilo ez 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 bijînim piştî vê vê biryara wayî a ne şer'î cair zilm ev ev kesana nehatin ji bo ji bo ji bo vî milletî ev nehatin vî milletî bikujin evana. Baş e xatûn tu tu çi karî dike tu tu çima derketiye ji bo vê biryarê? Dada wê çi qeysî li te dibe? Ez muzifim li cem hikûmetê yanî muzifa cem hikûmetê 67 hezarî distênim. Ez çiqasî li kiriya xwe bidim giz her min dewamê ez bêm. Ratibê xwe ratibê xwe bişê zê bidim kirê. Gi kiriya taksiyê de 500 bidim 500 vegerê. Baş e gelekî spas peyama we giheşt dil bixwîn. Yanî bilindkirina nirxê sotemeniyê her çende gaz e, mazot e, benzîn e lê li gorî şarezayên aborî 400 cûrên xwarin, vexwarin, kelûpelên bazarê, xirat, tişt pê re têne buhakirin yekser bi awayekî rasterast. Ji ber vê yekê dukan girtîne li bende wê yekê ne heya ev qirar hilbiweşe. Ev jî di demekê de ye ku 1325 bîrên petrolê li navçeyên di bin kontrola Rêveberiya Xweser de li Rojavayê Kurdistanê hene. Petrol tiştekî xwecihî ye ne ku ji derveya welatê heya ku bi dolarê Emrîkî ev axaftina xwepêşanderan e. Vivian, heta niha Rêveberiya Xweser, Rêveberiya Xweser, heta niha Rêveberiya Xweser di derbarê vê yekê de tiştek gotiye? Te pirsek gelekî girîng kir. Min 101 carê peywendî bi berpirs û rayedarên Rêveberiya Xweser re kir lê bersiva min nedan. Bersiva hemû xelkê jî nedane. Heya niha Rêveberiya Xweser nehatiye nav xwepêşanderan. Lê li gorî zanyariyên taybetî ku bi destê me dikevin heya niha ew li ser biryarê reş din û tu plana wan derbarê hilwişandina vê biryarê tune ye. Eger yanî hat dibe ku di demên bê de gotûbêj li ser bê kirin dibe ku nirxê wê hinekî bê kêmkirin lê ev jî li gorî ku xwepêşander dibêjin ne cihê razîbûna wan e yanî ew razî nabin ku ji dêvla 300% bibe 200% bilind bûye bi vê yekê jî razî nabin tenê razîbûna wan ew e ku nirx vegera wek berê heya niha bersiva rêveberiya xweser tune bû dibe ku di çend demjimêrên bê de yan di çend rojên bê de eger xwepêşandan berdewam man bersiva rêveberiya xweser hebe. Vîvyan Fettah gelekî spas ji nava xelkê ji Qamişlo bi min re bûyî êdî tiştê ku dilê min dixwest bêje xelkê got lê.